Bîrêt me her ev şûlêkî, me jî divêt her vî şûlî bikeyin û pêş bêjin. Dawid yek ji endamê binemala Beyazê ye ku ev binemala nêzî sedayekê ye karê berhemînana tehînê dikin. Dawid piştî çendîn salê di karkirinê digel aşên tehînê, ew li sala 1996 ê çûye welatê Emrîka û salane li werzê zivistanê dihête Amêdiyê da ku harîkariya birayên xwe biket. Lê ev care hatiye heta wek ku di vegera xwe de Guran kariyekê biket û aşekê berhemînana tehînê li Emrîka danît. Teqrîben 20 sal ez wê gelek caro min û birî ewa gelekê hejê kirî û xaseten wîlayeta Nashville Tennessee gelek Kurdê teyn meselen California gelek loj Erebê teyn Kurdê teyn ew jî gelek hej tehînê dikin û înşallah dê serkeftî bin. Daxwazî li ser tehîna xwemaliya Amêdiyê zor in. Di ev sala jî de zêdetir ji 11 aşa li Amêdiyê tehînê berhem tînin. Li nav hin malên xelkê devera Amêdiyê jî wekû nerît lê hatiye. Divêt ku tehîn li ser sifreya wan ya spêdehiya hebît di werzê zivistanê de. Em hesol ne vê govê qedîm em ku cotîne Amêdiyê hingî rîbol bî rîbol tîne vê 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 em tone vê re kunciyo tehînê menteqê xir têne vê re em têyîn mol niye devera nihêlê devera Amêdiyê kes mol nîne bê tehîn. Tehîna xwemaliya Amêdiyê ê kîlo bi 10,000 dînara ye û navûdengiya wê jî berdewam sinûrat birîtin. Eger vê govê vê aşê jî bene aşekê dî li Emrîka çêkin bes van ku ciya benê nesa vê mintaqê dê çêbî. Nesa vê aşê dê tehînê hebî dê dengê xwe vede xelkê dê gelek viyanê viyan vê tehînê xwe. Îsal nêzî 1000 tanê di kunciya li devera Amêdiyê berhem hatîne. Ew kunce jî li nav aşên Amêdiyê hem yê di avê û hem yê di karebê dihêne hêran û dibine tehîn hem bo bazarkirina nav xwe û hem jî bo rewanekirina dervey welatî. Aşvanê Amêdiyê tehînê berhem tînin, êkem car wekû babetekê bazirganî ku mifaje bînin. Lê niha da arastê wan hatiye guhurîn ku keltûrê devera xwe veguhêzin ji bo piraniya navçeyên cîhanê jî. Karwan Elî Rûdaw, Amêdiyê.